Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana, însanê musulman gereka eyb û arê birayê xwe yê musulman neçê nebêjê. Gereka li dûv eybê birayê xwe yê musulman negerê. Xwedê Teala di Qur'ana Azîmuşşan de dibê ya eyyuhellezîne amenû dibê gelî însanê bahwermend, însanê ku bahweriya wa bi Xwedê heye. La tedxulu buyûten geyre buyûtîkum, Ji xeyna mala xwe pêştir nekevne mala kesî de. Yanî ancak tu bi anaxtara xwe bikevê xaniyê xwe de. Bê musaeda kesekî. Lê belê wextê mala hineke dî bê, nekevne wê malê heta kengî, heta testenîsû, heta hûn ji wê malbatê, ji wê aîlê izin bistênin. Yanî tê çê li derî xê, wextê ku kerem ke were hundirû tê çê hundirû. Wextê te li derî xist, derî li te nevebû sê cara te li derî xist, derî li te nevekirin, demekî belkî ne musaîd in. Gereka tu vegerê. Ya da ji pişta derî got ma tu kî, te got wela ez filan kes im, got ne te got wela mala me vêga ne musaîd e, gereka tu vegerê, tu nexeydê jî. Yanî heta mal mal iznê nede yekî gereke yek nekeve maleke go xerîb bê, maleke go ne mala yekî bê îlla bi izin gereke tu bikeve hundirû. Ve tusellîmu ala ehlîha wextê go tu ketî hundirû jî bê esselamu aleykum selamê li wê malê bike. Ji bo ku rehm li ser wê malê bibarê, ew ji wê ji selama te vegerên wê bi eleykumusselam, wê rehm li ser te jî barê, li ser wa jî barê. Zalikum xeyrun lekum leallekum tezekkerûn, ev ji we re bi xêrtir e, belkî hûn şîretekê jê bigirin. Yanî hûn bêne bîra xwe ku wilo baş e, yanî belkî hûn fêm bikin. Pêxemberê me aleyhisselam jî di hedîseke xwe de dibê ya me'şere men amene bilîsanî ve lem yedxulil îmanu qelbeh dibê gelî wa însanê ku bi devê xwe îman anîne lê hê îmana heqîqî neketiye qelbê wa. Îman bi devê xwe anîne gotin eşhedû en la îlahe îllallah Ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gotina em şadebûnê tênin û ji Xwedê pêştir ti îlah tinin û em dîsa şadebûnê tênin ku Hezretî Muhammed Resûlê Xwedê ya. Gelî vanê ku bi devê xwe wilo gotine lê belê ew îman hê di qelbê wa de nerûniştiye. La textabû xîbeta însana nekin. Di heqê însana de xeber nedin. Yanî tiştê ku birayê te yê misilman jê aciz bê, gereka di tinebûna wî de tu behs nekê. Sehabiya gotiye ya Resûlallah, pekî ew tiştê ku em dibêjin ku rast bê, gotiye ji xwe ku rast bê xîbet e. Wextê ne rast bê îftîra ye. Xîbet weke ku tu goştê birayê xwe yî mirî bixwî. Hew qasî tiştekî ne baş e, tiştekî xerab e. Musulman eger di kefa tereziya xwe de, di kefa guneha de tiştekî zehf bibînin yek jê xîbet e. Yanî em piçik û mezin, ji piçûk mezin, ji mela sofî, ji hecî, ji êdî yanî kesî ji me yî ku xîbetê nake nîne. Însanek dibêje ez xîbetê nakim jî tê mezinê hevalê wî, wî sirûklemîşî xîbetê kir. Ya hinekî zikrê Xwedê bikin bê Allah, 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 Allah. Hinekî berê zikrê Xwedê bikeve qelbê we de. Berê bikeve qelbê me de. Hema xîbet xîbet, ev xîbet wê çi feydê dê me? Yanî behsa însana gereke yek nekê. Ji ber wilo Pêxemberê me aleyhisselam ê ku xîbetê dikin ji wa re dibê gelî wa însanê ku îman Ketiye devê wa ama neketiye qelbê wa de. Gotiye xîbetê nekin. Pekî gıybeta kî la teğtabul muslimina kesinlikle gereka tu gıybeta musulmana nekî. Ve la tettebiu awratihim û gereka tu li pey eyb û arê musulmana jî negerê. Bi zahirî te meyzan bi zahirî muamela wî ji te re qenc e, însankî baş e. Na, ez ê eybayî derxime derve. Ez zanim ku ne baş e. Wî çi dike? Diçe li eyb û arî araştirme dike. Çê eybê wî digerê ji bo ku wî di nava toplumê de pîs bike. Fe innehu men itteba ewratihim Pêxemberê me aleyhisselam bi kî têkeve pey eybê hevalê xwe, pey eybê birayê xwe yê musulman, pey keve di eybê wî derxê ortê, Xwedê Teala jî yettebi'illahu ewretehu ê wî çaxî Xwedê Teala jî eybê wî însanî çawa evîna eyba araştirmiş dike ê ew eyba Xwedê bellîne Xwedê Teala jî bi melaîketê xwe dibe eybê wî arê wî derxine ortê. Hûn jî eybê wî taqîb bikin. Ê we men yettebi'illahu ewretehu yefdehu fî beytih. Yanî di mala xwe de jî bê Xwedê wî hetikêne. Wextê Xwedê Teala qarar da, emir kir ku eybê vî ebdê em derxine ortê, ji xwe însan tev eybdar e. Yanî eybê însan ku tu bijmêrê xilas nabe. Û gelê misilmana yek vêna jî zanibe her kes ji me çêtir e. Em birayê xwe yê misilman nas dikin, ê em pîsê wa jî. Em eybeyî dijmêrin, em bîsta dijmêrin. Em deha dijmêrin. Yanî mêrik tu dibê wela ev li mêj nake temam başqa, tu dibê wela rojî nagirê, başqa dibê wela ji diya xwe re naqence, başqa dibê wela filan tiştê wî heye, filan tiştê wî heye, dijmêrê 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 20 dertên, 20. Ê ême carna em rojê 20 eyba dikin. Em 20 guneha dikin. Go xelkê eyb û arê me zanîbana li derve kesekî silav nedida me. Bê me çiqa eyb kirine, bê ma me çiqa xîbeta însana kiriye, bê çiqas me seba însana kiriye, bê eceba malê hineka ketiye stûyê me de, me heqê hineka xwariye, eceba me zilm hineka kiriye, me te'darî li hineka kiriye, yanî wextê ku em eyb û arê xwe, eceba me îbadetê xwe noqsan kiriye, me rojiya xwe noqsan kiriye, me heca xwe noqsan kiriye, wextê em eybê xwe bênine ber çavê xwe, ji xwe eybê kesekî nayêne bîra me. Ema ji ber ku em eybê xwe nabêjin, em birayê xwe yê misilman eybdar dikin, em eybê wî dibêjin, em dibê qey ew însan eybê wî gelek in. Gelek jî bin em nizanin. Em eybê xwe zanin, em eybê hevalê xwe du heba sê heba zanin. Em wa du heb sê heba 20 salî 30 salî wî însanî eybdar dikin. Gerek însanê misilman birayê xwe yê misilman eybdar neke. Gereke tiştê wî gizlî dernexê derva. Çiku ew jî ji wî re di destê wî de emanet e, emanet. Enes bîn Malîk radiyallahu anhu Pêxemberê me aleyhisselam wextê hate Medînê diya wî destê kurê xwe girt kurkê wî deh salî bû. Anî gote Pêxemberê me aleyhisselam got ya Resulallah wela tiştekî ez bidime te tune ya. Ev kurkê me heye. Be ez dixwazim ku ev kurik di terbiya te de mezin bibe û xizmeta te bike. Pêxemberê me aleyhisselam got temam. Ew hediya wê hermetê qebûl kir. Enes bîn Malîk deh sala di nava mala pêxember de ma. Di wê malê de mezin bû, her tiştê wê malê dît. Pêxemberê me aleyhisselam carekê tiştek jê re got ku here filan tiştî bike, feqet vê tiştî ji kesekî re nebêje. Dibê çû kir û hat û hate malê, ê mesela diyelim zû dihate malê, vê carê dereng hate malê. Diya wî got kurê min çima dereng hatî? Gola Pêxemberê me aleyhisselam gorevek da min, min çû kir heta got min çû kir û ez hatim, bû dereng. Got ma çi bû? Gola ya dê nayê gotin. Pêxemberê me gotiye ji kesekî re nebêje, ez ji kesekî re nabêjim. Dibê diya wî gotiye kurê min helal bê ji te re. Ha li ser vî ehlaqî be. Ehlaqê Îslamê ev ehlaq e. Dibê dûv re jî piştî ku Enes bîn Malik mezin bûye, Pêxemberê me aleyhisselam piştî ji dinyayê bar kiriye, dibê jê pirsîne, dibê dîse ji kesekî re negotiye, dibê hatiye ber wefatê jî dîse negotiye. Gotiye bêje belkî tişkî önemli ye, gotiye na. Ew sir di ara min û Pêxember aleyhîsselam de di ara min û Pêxember aleyhîsselam de ya. Ji min re got ji kesekî re nebêje, ez wî tiştî nikarim ji kesekî re bêjim. Ya ha musulman gereke wilo sirdaş bin. Gereke musulman pey eybê hevdî negerin. Musulman gereke daîma hevdî muhafaze bikin. Gereke daîma yanî destê emniyetê bidine hevdî. Wextê ku wilo bê em ê tev gihine mirada xwe. Wextê ku em eybê birayê xwe yê musulman bigirin, Xwedê jî roja qiyametê gelek eybê ku me li dinyayê kirine wê we eyba wê qepatkê şanî însana nadê. Bêje Xwedê Teala me bigerêne ji wa însanê ku riya Xwedê û riya pêxember dimeşênin. Bê çawa Xwedê û pêxember gotiye di wê îstîqametê de dimeşin. Me bixê wê riya îhdîne sîratel musteqîm û me ji wê riyê şaş nekê. Û Xwedê Teala li her du cîhana jî seadetê bidê me teva înşallah. Ez selavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.